Karên baş dikin, binêrin. Çîrokên serkeftinê bi vî rengî ne temaşevanên hêja. Netirsin, hûn ê jî bibin xwedî kar û kesên kesên din hûn ê li cem xwe bidin xebitandin. Semyan Xelef, ciwanekî zîrek e, ji gundê Babasî yê Tirbespî ye. Lê li ser sosyal medya gelekî tê naskirin. Binêrin çi dike. Li gundên Rojavayê Kurdistanê digere, bi xwe jî li gund dimîne. Li wan gundan jî dimîne. Jiyana wan ya rojane dike fîlm û belav dike. Ku belav dike? Li ser Instagramê, li ser YouTubeê, li ser platformên din yên sosyal medya. Vîdeoyên karê xwe li nava baxçe û û cihên mezrean dikişîne û wan li wan deran belav dike. Wî bi xwe beşê aborî û bazirganiyê xelas kiriye. Her wiha alîkariyan kom dike û li ser malbatên hejar jî wan alîkariyan belav dike. Dîmen hene lê temaşe bikin. Îsal gelek camêra di guhê rehma Xwedê hebê û didil û baran werin. Hineka jê çavê xwe li qetek jin miç kiribû û hineka di guya Rebbî çêriya sewalê me werê û hinek jê jî hê bi ûrê xwe difikirin di gomê dankê kutayî û genmê qeşartî û sevarê kelandî îsal xwin. Menzay bûyê sal halo ziwayî bî, ji wecihê Trump sortir bî. Wa salê çûyî weke vî wextî genim dida kaboka. Ha ev e mûsimê ma. Hilke delîl hilka, here bavê min o. Mişlo. Û hav Nisêbîn. Gelek silafê me ji xelkê me yên Nisêbînê re hene. Samiyan Xelef ji Rojavayê Kurdistanê hatiye li vê derê mîvanê min e Samiyan bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê serçava mamosta. Te here bî çi xweş tiştan dikî. Ev fikre ji ku cem te peyda bû te herî li gundan bigerî jiyana gundiyan bikî program belav bikî? Destpêkê em spasiya qenala Rûdaw dikin ev derfet da me em hatine virê. Navê min Samiyan Xelef e ji gundê Babasî û nêzîkî Tirbespiyê Rojavayê Kurdistanê. Rastî min kengî dest pê kir 2019 de piştî min îmtîhanetê bekalorya xilas kirin min rûpela Facebook çêkir destpêkê min wêne digirtin û dû tem got zê xwe pêşxim min vîdeo çêkirin wexta min vîdeo çêkirin Cemale Ciwan Haco ve çûm Tirbespiyê Mala Ciwan Haco sewra wexta min sewra min wecihê xwe derxist ez ştexilîm Xelkê hijê kir yanî em got hê bêhtir wecihê xwe derxim û wî de hino hino min hê bêhtir wecihê xwe derxist û flogatiyê gunda çêkirin. Semiya jiyana gundan xweş e? Jiyana gunda xweş e lê niha ne xelk kêm bûa. Kêm bûne? Gelekî kêm bûne. Xort kêm bûne derfetê şixul. Kî li gundan dimîne? Xort dimînin? Xort dimînin lê gelekî kêm dimînin. Niha wek dibînin hemû diçine koçber dibin Ewropa yê ku diçine bajêr kêm bûne gelekî xort. Baş e, tiştekî bipirsim. Dema ku tu çî gund, tu kesekî dibînî, pirsa yekê tu çi jê dikî? Gozvînas nekim çi gundî ez bêjim tu çi gundî û dosta ez bêjim tu çi eşîrî yanî. Eşîr muhîm e. Yanî niha dilê min de heye ez bêjim tu çi eşîrî mamosta. Walla tu çi eşîrî? Ez Salihî me. Salihî? Salihî a. Salihî? Salihî. Salihî. A em ser xetê pismamê me hinek li wir hene û li Rojava du gundê me hene Babasî û Zexîra. Lê niha derket pismamê me li vir in dora Kerkûkê dor eyn 60 gundê wa ku heye. Nûm pê hesane. Aha. Tê meraq dikî ez çi eşîrim? Ez gelekî dixwazim. Ez gelekî dixwazim. Walla. Li cem me li Kobanê eşîreta herî mezin Berazî ne. Berazî ne? Berazî ne. Berazî li Şamê jî dibêjim. Şamê jî hene, li Hemayê jî hene, li vê derê jî hinek çêbûne. Serçavê mamoste. Her çiqas gelek kes li dijî eşîretan lê hinek caran rolên wê yên baş. Baş, mo pismamê hev derkevê. Milet Ji çi nerazî ye li gundan yên ku li gundan dimînin yanî ji ji çi gazinan dikin? Ê mamosta ê weke dibêje belkî jiyana yê piçekî zehmet e kar û şixulê wê ji vê nexwe wekî dî rehetiyê yanî hewa wê tebîeta wê heta însanê li gunda wilo tu dihesî wilo weke bi erebî dibêjin besît yanî wilo a şexsiya we wilo muhec wa dikî. Lê li tu qez tu vî vî karî qezenc dikî? Qezencekî Na na madî heye? ev min ne ji bo qezencekî min ne ji bo bes ji bo jiyana gunda derxim bi rengekî xweş yanî ez û. Tu tenê li gundî herêma Cizîrê dimînî li wan deran yan diçî gundên din jî? Ez yê. Mesela çûye gundî Kobanî? Na ez gelekî dixwazim herime wadeka lê hêz neçûme Kobanî Efrîn hêz neçûme ez neçûme waderka. Tu alîkarî xelkê jî dikî? Alîkarî ez dikim lê ya herî mezin wexta ev şerê taliyê Efrînê çêbûyî min ser rûpela xwe deyna min got ez û çend hevalên me em dixwazin alîkariyê bikin xelkê pere şiyandin hevalên min jî arîm kirin lê ez. 15 roja ez nehatime malê min arîkarî diwezandin yanî min dibirine Qamişlo, Tirbespiyê, gund jî gelek in bes ez navê yanî bêje ji Qamişlo heta çelaxa wan nakî min digihande wan tiştê ku me karîbû. Kî alîkariya te dike Semyan? Alîkariya min Xwedê ez bi xwe bi xwe tisewirînim. A û ez bi xwe montaj dikim. Giran e yanî Çekî min giran e lê em dimeşên û zehmet e. Înternet înternet alîkariyê te dike yanî. Înternet ji xwe ya herî nexweş ew e mamoste. Walla giran e. Rojava înternet gelekî zeîf e. Ew nakî nexweş e. Baş e. Tiştekî din meselen min xwest bizanibim. Kî li kî li te temaşe dikin? Gênc in, zarok in, jin in, kî ne? Vîdeoyê ku ez çê dikim em dixwazin yanî min got te jiyana me ya gund a û em eslê me hemû ka ji gund a yanî a çê bêhtiriyê bi emir gelekî hej vîdeoyên dikin yanî carna zilamên min disekin belkî ez dibêjim emrê wa yanî 70 80 sal heye yanî behsa vîdeoyê min dikin û xweşik ha kêfa wa tê a zarok Keçik, pîrek hemû yanî hemû dihsêvin. Bêhtir te li ser kîjan platformê temaşe dikin? Instagram e, YouTube e, TikTok e, kî? Destpêkê ser Facebook û niha Facebook, YouTube ez gel Facebook û Instagram û YouTube ez gelekî wan nake. Tenê li Rojavayê Kurdistanê li te gudarî dikin yan li derve jî? Ê Bakur zimanê me wan nêzîkî hev e. Li wir jî gelek şopîner hene, silavê min ji hemû kar re hene. Rastiyê başûr û rojhilat belkî ji bo ziman. Ziman ne kurmancî. Erê ew nake û çekî. Te hatibûyî Zaxo ne? Em hatine festîvala Zaxo. Koma Xelat re hatibûn. Û Xwedê dwecî îsal nû ketime komê de Xwedê dwecî me vekir em hatine virê. Wele xweş bû Zaxo gelek xweş bû ne? Yaw roja ewlî ez hatim mamosta min got qey ez xew de me. Walla. Wellahî bû roja du em got bi Xwedê rast yanî bajarekî me yê Kurd alo yanî. Xelkê zor Kurdistan me me xweşiya Kurdistanê bi çavê xwe dît yanî gelekî gelekî xweş bû. Xelkê Zaxo jî û ji camêr in. A camêr in û zimanê wan wekî me ye û di festîvalê de tiştê herî xweş em yê her çar parça gihane hev û me sehbet kir û gelekî xweş bû. Mirov li Zaxo qet pê nahesê ku li Tu dibêjî belkî tu li mala xwe yî. Qet ferq tune. Keça keça Kurda jî hatibû. Keça Kurda xeltika Hezniya ew jî tedî gundê min û nêzîkî hev. Tu alîkarê wê nakî Semî? Xwedê cana ez diçim tişin jê lazim bin sûret bin vîdeo bin ez tedî çek mesafe nexme me de heye lê ez xwe digihên wê a lê wekî dî jî nasibûna me wekî dî jî heye yanî ne ji bo sosyal medya wan hatiye. Baş e çi planên te yên dema pêş hene pêşeroj? Rastî Zû de ez dixwazim û rêze filmekî min çêkin wê gelekî baş bê û bernamekê jî yanî ya alîkariya feqîra tîmekê. Feqîr gelek in? Xwedê gelek mir diştexilin yanî yê ku karibin yanî birayê xwe re diştexilin yan bi hevalê xwe re em lê gelek mir diştexilin halet in mir diştexilin Halê wa zehmet e wala. Qet kesek kesekî negotiye Semyan alîkariya te bikin, alîkariya madî bikin, ji bo vî karê xwe berfereh bikî, hîn bêhtir profesyoneltir pêşkêş bikî. Xwedî mamosta na. No. Yan jî belkî tu naxwazî. Ez na wellahî kesî wilo ji min re negotiye û ez jî ew got dibêjin niha ez Tenê wilo diçime flogata wan heke çê dikim yan vîdeoyê dî bin bi rengê xwe yanî ew kes dibêje her însanek rengekî wî heye û ya herî baş ev vîdeoyê ku ez çê dikim her kes dikarê di malê de pêxê yanî dikarê ji pêş heke xwehê xwe dayikê xwe ve ji bo ku ti ştexaliyê ne di rê de tê de nînin û ştexaliyê kevin yê yanî dikarê bêje lixweta me ya gunda ya tiştekî wilo. Her serkeftî bî kêfxweş bî. Gencekî weke te Dest bi vî karî kiribe û karê xwe berfereh bike. Saeta we jî xweş, ez jî gelekî kêfxweş bûm mamosta. Merhebî. Semyan Xelef. Zor spas. Serçavî mamosta. Gelekî spas. Spas ji we jî temaşevanên hêja. Mala we ava be we temaşe kir heta sibe ne li vir im. Bisekin deqeyekê ji bo ku ez ji bîr nekim. Ez ê çend rojan ne li vir bim. 24 ê mehê ez ê careke din vê derê bim ji we re vê bultenê pêşkêş bikim. Heta wê demê bimînin di xweşî de û bi xatirê.